Eve eniyên şerîne li mîhwerê Herdan ya ser bi qeza Şingalê ve. Rojane li vî mîhwerî hêzên pêşmergehî di şerkirinê de ne li dijî çekdarên DAIŞ'ê. Cuda ji vê çendê pêşmergehên vî mîhwerî bîreweriyên Adarê bi şehiyan û stran gotinê li bîr anîn. Berakoriya miletê xwe dikin, berakoriya xelkê xwe dikin. Xelkê me çite Nevrozê wê aheng û cejna tê. Mesûd Radî hat bû me xweşiya ku xweşî do vêre. Em jî ahengiya xwe vedikin vêre xelkê xwe xweş rast bin. Em dê ahenga jî kin û bergiriya jî hewa. Xweşhaliya cemaetê hemiya bû ku bû me ku em li vê ahengiyê me jî pişikdarî kir li em li satirî bûn em hatîne li fewcê me pişikdarî kir vê ahengiyê em zor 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 bû me xweş bû me tiştekê gelekê xweş bû. Berdewam tex û çînên cudayên civakî jî di helkeft û cejnan de amadeyî eniyên şerî dibin, ji wan jî texa hunermendan. Ê xweş in devîn û ez bê mirtah bînim ji xaneqîn heta xanî masê zaxo hemî pêk ve kewekî bira êk satê êk pêşmerge êk pêşmerge ne. Ya bo min xweş vêrê ev e. Nexşên nexşên serketinê nexşên serketinê û zikir Mîhwerê Herdan ku 15 kîlometran ji senterê qeza Tile'fer dîr e û navendeka serekî ya çekdarên DAIŞ'ê ye. Lê hêzên pêşmergehî li wî mîhwerî xuya dikin ku di niha de şiyanên şerkirinê yên çekdarên DAIŞ'ê li sinûrê mîhwerê wan gelek lawaz bûne. Dilşad Hîmo, NRT, Mîhwerê Herdan, qeza Şingalê.